Kurd dibêjin bejn zêr e, dil wek jar e yan jehr e. Bejn zêr e, dil wek jehr e. Belê. Û Xwedê ev ev penda han bi mir derbas bûyî bi rengekî de nefsa manê wekî bi rengekî de dibê dîtina wî zêr e, dilê wî ne bi xêr e. Evaya dibêjin ji kesê û ji ji derve de li mezarê xwe miqate ye, wecihekî dide xwe, lakin ew di hundirê xwe de bi heqîqeta xwe tiştekî din e. Evaya remza nesbê ye, remza nîfaqê ye, ev remza tiştê neduristî ye evaya dibêjin. Ev penda han di vî warê han de tê gotin. Yanî ne bi derûra ino çekê me re ya heyeta me rê xaricî ya heta zimanê me re wek wek heqîqeta dilê me re be. Nas kir çilo birayê yanî. Ev di vî warî de tê gotin. Yanî divê me re xiş nebe û xir nebe bi menzera yekî a ji derve. Menzera yekî ne delîlê ino ew li gor wê heyeta xwe be. Tu meran ke carna jê wê hinek wê çekekî xweşik li xwe kin bedil û gerefêt Ew bi xwe yekûn di hundirê xwe de tiştekî xebaset di hundirê xwe dişter hilanî ye. Tê wî çekî bê xedeandin tê pê xiş bibe welakin ew xwe tişkî de di dilî wî de ye. Dilî wî pir yekûn hiqid tê de ye. Ev mana wî ez bi belkî.